Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 24 ê Cotmehê 2025 în li Brukselê saet 13 li Amedê 14. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Koordînasyona Paşkê bi wesîleya salvegera 33emîn a şehadeta Bêrîtan Hêvî Gulnaz Karataş daxuyanî da. Daxuyanî bi vî rengî ye. Em rêheval Bêrîtan Hêvî di salvegera şehadeta wê de bi hezkirin, rêzdarî û minnetdarî bê bîr tînin. Hevrê Bêrîtan bi çalakiya xwe hem li hemberî neteweperestî, teslîmiyet, hevkariyê helwestek xurt nîşan da. Bi evîna xwe ya ji bo şerê gerîla, bi baweriya jin û hêza wê li dijî zîhniyeta paşverû ji bo me bû xetek. Şehîd Bêrîtan bi sekn û tevlêbûna xwe di tekoşîna me ya azadiyê de bû çavkaniyek diyarker. Di daxuyaniyê de hate gotin ku Şehîd Bêrîtan di her qada jiyanê de bi kesayet û sekna xwe dibû mînak. Hevrê Bêrîtan di tekoşîna me ya azadiyê de bi gerîlatî, lêgerîn, hezkirin û pîvanên xwe yên kedê derket pêş. Bi helwesta xwe ya li hemberî xiyanetê di tekoşîn û jiyana me de bû meşaleyek û riya me ronî kir. Bi vê meşaleyê ku wê ji destê me nekeve, em ê di fikra xwe de zelal û di gavên xwe de bi wêrek bin. Koordînasyona Paşkê diyar kir ku artêşbûna jinê li ser xeta Şehîd Bêrîtan hatiye avakirin. Artêşbûna jinê li ser mîrasa tekoşîna Şehîd Bêrîtan mezin bûye. Îdaya me ya parastina cewherî ya ji bo hemû jinan jî mezintir bûye. Bi vê îdayê li ser bingeha felsefeya Jin Jiyan Azadî em ê tekoşîna xwe mîna Bêrîtan mezin bikin. Di şexsê Şehîd Bêrîtan Hêvî de em hemû şehîdên hûn nikarin roja me tarî bikin bi rêzdarî bi bîr tînin. Em soza xwe dubare dikin ku em ê tekoşîna xwe ya azadiyê bigihînin serketinê. Gerîlayên YJA Starê yên di çeperên berxwedanê de ne 33emîn artêşbûna jin bi merasîmekê pîroz kirin. Gerîlayên azadiyê bi rêzbendiyeke bi heybet ber bi cihê pîrozbayiyê de herikîn. Merasîm bi tevlêbûna sedan gerîlayên azadiyê hat organîzekirin. Gerîlayên YJA Starê di silavdayînê de bûn yek deng. Di pîrozbahiyê de Fermandara Konseya Leşkerî ya YJA Starê Peyman Amed axivî. Peyman Amed di şexsê Fermandar Bêrîtan de hemû şehîdên doza azadiyê bi bîr anî û ev peyam dan. Em tevahî jinên berxwedêr pîroz dikin, silav dikin. Îro rojekî zehf girîng e. Ji bo me jî zehf wate ye. Em artêşê jin re dibêjin pîroz be. Rast! Amade be! Rast! Amade be! Şiyar be! Hêzê yek ser em nernê me de amade ne fermandara me. Silav bide! Çek ser mil! Çek dîne! Dîsa em bejna xwe di şexsê Heval Bêrîtan, fermandara mezin de ji bo hemû şehîdên Kurdistanê ditewînin. Dîsa îro 33emîn salvegera damezrandina artêşbûna jinê ye. Em salvegera artêşbûna jin di serî de li Rêber Apo, mîmarê vê rojê, mîmarê artêş û hereketa jinê li Rêber Apo pîroz dikin. Heval Bêrîtan kes wek kesayet û wek fermandar bû sembola fermandariya jin û bû sembola jina şoreşger û Apoyî. Di kesayeta xwe de bû mînaka fermandariya a hemdemî. Çalekiya xwe bû sembola xeta azadiya jin, bû sembola sekna jina Kurd a tu carî çi dibe bila bibe teslîm nabe. Tecrûba xwe ya a 33 salan û vir şûnva jî erkê bikeve ser milê me vê pêvajoyê em ê bêguman bilîzin wek hêzê gerîla wek YJA Star. Ji bo ev pêvajo bi ser bikeve çi bikeve ser milê me em ê bikin. Ev ya bila dost û dijmin jî viya baş bizanbe. Ji bo azadiya Rêbertî, ji bo serkeftina tekoşîna gelê Kurd û. Ji bo tekoşîna azadiyê a jinan em amade ne her fedakariyê, her erkê bigirin ser milê xwe û bilîzin. Em ê ser vî esasî ev pêvajoya pêşiya me a ku pêşengtiya Rêber Apo da hatiye destpêkirin, em ê tekoşîna xwe berdewam bikin û em dibêjin Bijî Rêber Apo, Jin Jiyan Azadî. Jin Jiyan Azadî, Jin Jiyan Azadî. Apo Bijî Serok Apo Bijî Serok Apo. Em here Dayikên Aştiyê dixwazin biçin girava Îmraliyê. Endama Meclisa Dayikên Aştiyê ya Amedê Meyrem Tura têkildarî daxwazê Dayikên Aştiyê ya ku dixwazin biçin cem Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan de axivî. Meryem Tura da zanîn ku di konferansa dayikan ya sêyemîn de xwesteka dayikan ev bû ku dayik bi Rêberê Gelê Kurd re hevdîtinekê pêk bînin û wiha got, Dayikan di konferansê de anîn ziman ku divê demildest em biçin li cem Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan û pê re hevdîtinê bikin. Me ji xwe carekî din serî li Komeleya Mafê Mirovan IHD'ê dabû ku em biçin girava Îmraliyê. Gotinên me dayikan jî hene ku em bi serokê xwe re parve bikin. Em ê jî li pêşniyar û nêrînên wî guhdarî bikin. Em dixwazin li gel serokê xwe pêvajoya aştî û civaka demokratîk binirxînin. Em bang li dewletê dikin ku bila gavan bavêje. Meryem Tura dawiya axaftina xwe de got, Divê her yek ji me bibe mertalên avakirina aştî û civaka demokratîk. Me dayikan çiqasî bedelê giran dabin jî lê dîsa em dibêjin aştî û azadî. Eren Keskîn, Mafê hêviyê ne qencî ye, erkek qanûnî ye. Parêzera mafê mirovan Eren Keskîn têkildarî mafê hêviyê axivî. Eren Keskîn destnîşan kir ku rêziknameya mafê hêviyê ji bo Tirkiyê mecbûriyetek qanûnî ye û got, Ev rêzikname ne qencî ye ku Tirkiye bike. Tirkiye dewletek e ku biryara DMM'yê qebûl kiriye ye. DMM'yê bang li welatên endam kiriye ku vî mafî nas bikin. Tirkiye hem di doza Birêz Ocalan de û hem jî di dozên din de hatiye mehkûmkirin. Ji ber vê yekê nîqaş nikare di asta divê be an na de be. Divê Tirkiye vê yekê bike. Pakêteke edaletê dikare were derxistin, lê heta niha gavek wisa nehatiye avêtin. Divê qanûna dijî terorê were betalkirin, wekevî di qanûna cezayê de were pêkanîn. Keskîn axaftina xwe bi vî rengî bi dawî kir, Bahçelî dewlet bi xwe ye. Ger bixwazin dikarin vê rêziknameyê di saetekê de bi cih bînin. Profesor Doktor Peter McLaren, Aştî li gel Ocalan dîl hatiye girtin. Profesor Doktor Peter McLaren çend roj berê peyamek ji dem Partiyê re şand û piştgiriya xwe ji bo pêvajoyê anî ziman. McLaren bal kişand ser banga Rêber Apo û wiha got, Banga Aştî û Civaka Demokratîk gelekî bi rûmet e. Birêz Abdullah Ocalan ji girtîgehê peyamek şand û deng veda. Hevrêyên wî jî bersiveke rênî dan. Ez vê yekê gelekî bi rûmet dibînim. Ev kar ne piçûkbûnek e û ne jî têkçûnek e. Ev kar ne piçûkbûnek e û ne jî têkçûnek e. Xwedîderketina li jiyana bi rûmet e. Tifingên ku wextekê sembola raperînê bûn veguherîn bîranîneke dîrokî ku aştî, demokrasî ava bikin. Li hucreya girtîgehêkê li giraveke nava Deryaya Marmarayê dengek bilind bû. Ev deng Abdullah Ocalan bû û bû wîjdana mirovayiyê. Di demekê ku cîhan bi leşkerbûnê dişewite banga aştiyê kir. Dengê wî di asteke exlaqî û wijdanî de ku mirovayiyê ji bîr kiribû derket û hate bihîstin. Devê girava Îmraliyê demildest ji îzoleyê were derxistin. Îzolekirina Îmraliyê û Birêz Ocalan tesadufî nîne, ev polîtîkayek e. Divê îzole rabe û Birêz Ocalan demildest were berdan. Divê dewleta Tirkiyê tirsa Kurdan ji ser xwe bavêje û zîhniyeta ku sed sal in di pratîkê de ye terk bike. Divê refleksên berê cîh bidin refleksên aştî û demokrasiyê. Erka Serokkomar Erdogan jî ew e ku destûra bingehîn biguhere û Kurdan weke hemwelatiyên eslî yên Tirkiyê misoger bike. Ji bo ked, aştî û edaletê 25 Cotmehê li Esenyurtê civîna mezin. Bi pêşengiya dem Partiyê wê bi tevlîbûna EMEP, EHP, SMF, tîp û TOP'ê roja 25 Cotmehê li Stenbol Esenyurtê civîneke mezin a gel were lidarxistin û daxwaza ked, aştî û edaletê bê kirin. Dem Partî roja 25 Cotmehê li navçeya Esenyurta Stenbolê ji bo civîneke mezin a gel xwe amade dike. EMEP, EHP, SMF, tîp û top jî beşdarî civînê dibin. Ji bo civînê dem Partî li her navçeya Stenbolê xebatên xwe didomîne. Hevseroka dem Partî ya Stenbolê Arîfe Çinar hemû beşên civakî vexwendin vê civîna gel û got, Em ê di 25 Cotmehê de li dijî bêedaletî, xizanî û newekeviyê civînekê li dar bixin. Em hemû gel û nasnameyan vedixwînin vê civînê. Li Stuttgarta Almanyayê ji bo meşa li Kölnê lez dan xebatên xwe. Mil mal bi mal, kolan bi kolan geriyan û gel vexwendin meşê. Em bang li gelê xwe dikin ji bo meha meha 11 heştê wêna meşa mezin a Kölnê. Em li ber heta Steinheimê a Stuttgartê bang wezê gelê xwe dikin. Em divê berxwedaniya gelê me yê zîndana û fîzîkî azadiya serokatî statuya Kurdistanê bi şîara wêna em dixwazin meha 11 heştê wê em bang gelê xwe dikin em divê werin em ê bi hev re derbasî meşa Kölnê bibin. Hevalên vê êvarê jî me li vir qedand. Wê xebatê me bidomîne heta meha 11 heştê wê. Em li ser bangwaziya gelê xwe dikin. Yek bi yek mal mal û tax tax em digerin. Em gelê xwe hem bi bi elbirûsîrê xwe hem bi bangwaziyê xwe û hem ser riya dijîtalê jî em bangwaziyê xwe dikin. Ji bajarê Stuttgartê em bangên gelê xwe dikin. Em dibê em vê tevlî vê meşa pîroz û delal bibin. Silav û rêz êvar weş. Li girtîgeha Wanê tîpa me mirinek bi guman. Li gorî agahiyên hatin bidestxistin, Cîhan Talak yê 20 salî li girtîgeha Wanê tîpa me dihate girtin û di qawişê de bi awayekî guman mirî hat dîtin. Hat diyarkirin ku Talak xwe kuştiye û girtiyên din yên di qawişê de sewqê qawişên din kirin. Hat gotin ku rêveberiya girtîgehê hewl dide serê bûyerê bigire. Cîhan Talak beriya du mehan hatibû girtin û nehate zanîn ku derbarê mirina bi guman de lêpirsîn hatiye destpêkirin yan na. Astengkirina tahliyeyan pêvajoyê dixitimîne. Komeleya Hiqûqnasên ji bo Azadiyê OHD'a Enqerê diyar kir ku Girtîgeha Jinan a Sîncanê wek herêma pîlot hatiye avakirin û zext û zorek mezin li girtîgehê li girtiyan dikin. OHD'ê da zanîn ku wan serî li Komîsyona Lêkolîna Mafê Mirovan TBMM û Wezareta Dadê daye ku derbarê rêvebiriya girtîgehê de lêpirsînê bikin. Ji Komîsyona Lêkolîna Girtîgehan ya OHD'ê parêzer Sevda Hasar got ku Rêvebiriya Girtîgeha Sîncanê girtiyên jin dike armanc. Hem polîtîkaya şer û tolhildanê dimeşîne hem pêvajoya aştî û çareseriyê provoke dikin. Parêzer Sevda Hasar diyar kir ku lijneya girtîgehê bi bahaneyên kêfî hereket dike û berdana 12 girtiyan bi awayekî kêfî asteng dike. Parêzer Sevda Hasar got, Dema ez nêz de tahliyeya Nûr Dema nêz de tahliyeya Nûriye Adet, Nedîm Yaklav, Hîcran Bînîcî û Sermîn Demîrbax salekê hatin astengkirin. Me derbarê astengkirina tahliyeyan de îtiraz kir lê dadgehê rapor li rapora lijneyên esas digre û dibin hevparên sûc. Me serî Komîsyona Mafê Mirovan a TBMM da û xwest lijneyê bişopînin lêpirsînê bikin. Di pêvajoya aştiyê de jî girtî û malbatên girtiyan ji dervey pêvajoyê dihêlin. Pêvajoya ku ji aliyê dewletê ve tê meşandin ji aliyê saziyên dewletê ve tên sabotekirin. Di konên koçberiyê de ku wan ne ji germa havînê û ne jî sermaya zivistanê diparêzin, jinên koçber ên ji serê kaniyê zehmetiyên jiyanê derbas dikin. Tevî hemû zehmetiyan jî ji bo vegera ewle ya li warên xwe di nava tekoşînê de ne. مطالبنا يأمنونا الرجعة وعلى بيوتنا بدنا بيوتنا. Kurtefîlma Zar û Zemar di du mîhrîcanan de xelat wergirt. Kurtefîlma derhenera Kurd Xeçê Rêdûr a bi navê Zar û Zemar di du mîhrîcanan de xelat wergirt. Ewilî di beşa mafê mirovan a mîhrîcana kurtefîlman a Seula Seul 2024 a Koreya Başûr de xelata zîv wergirt. Di beşa şer a mîhrîcana navneteweyî ya fîlman a Kanadayê de jî wek fîlmê herî baş hat hilbijartin û xelat girt. Zar û Zemar li Rojhilatê Kurdistanê hatiye kişandin û çekerê kurtefîlmê Mihemed Bozan e. Derhenereya kurtefîlmê Xecê Rêdûr hestên xwe wiha vegotin, Ji ber ku ji aliyê lîstikvaniyê de derfetên me nebûn em mal bi mal digeriyan û me ji xwe re lîstikvan didîtin. Her wiha sînemegariya Kurd hê jî nebûye kom. Em di kişandina fîlman de gelek zehmetiyan dibînin. Lewma ji bo civaka Kurdistanê em nikarin bêhtir fîlmên baş û serkeftî çêkin. Dema em eslê xwe û mafên xwe bi riya sînemayê ji cîhanê re didin nasandin ez gelekî kêfxweş dibim. Ji bo me tiştê herî girîng parastina nirxên Kurdan e û em ê heta dawiyê jî li ser vê esasê bin. Li Rûsyayê li fabrîqeyekê teqîn çêbû. Herî kêm 10 mirin, 12 kes jî windane. Li bajarê Kopeyskê yê li herêma Çalyêbînskê di fabrîkeyê de teqîn çêbû. Li gorî agahiyan di teqînê de herî kêm 10 kesan jiyana xwe ji dest dan û 12 kes jî windane. Walî Teksler li ser hesabê xwe peyamek weşand û got, Li gorî agahiyên dawî di teqîna li fabrîqeya li Kopyêskê de 10 kesan jiyana xwe ji dest dan û 12 karker jî windane. Teqîn di encama êrişa dron de pêk hat û û komîteya lêpirsînê li ser bûyerê kar dike. Lê rayedarên desthilatdariyê jî gotin bûyer bi şer ve negirêdayî ye. Medya Rûsyayê jî ragihand ku fabrîqeya ku teqîn lê çêbûye ji bo armancên leşkerî teqemenî çêdikirin. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin.